Temaşevanê nêja şanda Îmraliyê ya dem Partiyê seredana Wezîrê Dadê yê Tirkiyê Yilmaz Tunç kir, li ser kar û xebatên hiqûqî yên pêvajoya li gel pkk gotûbêj kirin. Şanda Îmraliyê Perwîn Buldan, Mîthat Sancar û Faîk Ozgur Erol îro li gel Wezîrê Dadê yê Tirkiyê Yilmaz Tunç civiyan. Endamê Şandeya Îmraliyê Mîthat Sancar diyar kir ku li gel pirsgirêkên girtiyên nexweş, Ew li ser gavên pêwîst yên hiqûqî ji bo pêvajoya aştiyê jî axivîne, kar û xebatên wezaretê jî di vî warî de hene. Gündemdeki adalet ve hukuk sorunlarını ele aldık. Tabii ki. Me pirsgirêkên dad û hiqûqê yên di rojevê de nirxandin. Bêguman me li ser sererastkirinên hiqûqî yên girêdayî pêvajoya ku dimeşe jî danûstandin kirin. Me hem di derbarê amadekariyên wan de agahî wergirtin û hem jî pêşniyarên xwe pêşkêş kirin. Aştî tenê li ser bingehê dadê û bi garantiya hiqûqê dikare mayînde bibe. Birêz Wezîr û ekîba wî jî dibêjin ku ji vî alî ve rol û berpirsyartiyeke girîng dikeve ser milê Wezareta Dadê. Ew di ferqa vê yekê de ne. Di gelek mijaran de xebat berdewam in.